Şemal û şewq ji tava we ne. Hûn doza şehê em bêdeng û ken û lal bûn we zingil çêkir şehê. Navê me Selma Nuhê têm naskirin bêtir bavê Mezlûm. Bi rastî em cejna qurbanê em li hemû gelê Kurd, li hemû malbatê şehîda em li Rêbera bo pîroz dikin. Em li gerîlayê serê çiya, li hemû qewatê me eskerî li Qesedê, li YPG'ê, li YPJ'ê em hemû hêzê me em pîroz dikin. Em îro ro em gelê Rojava em tu carî em dev ji axa xwe bernadin, em dev ji şehîdê xwe bernadin û ev tehdîdatê dijmin çiqas ser me werin jî em serê xwe jê natewînin, em ê di ber xwe bidin û ev ax axa me yê, ev welat welatê me yê, tişkî dijmin li vir tune yê û bera her kes zanibe em dev ji wî welatî bernadin û em ê heta dawî bi axa xwe re bin, bi gelê xwe re bin û bera gelê me jî bera wek dibêjin bera mirtah be. Bera nas bikî îro qewetek eskerî heye û fikrak wek fikra Rêber Apo heye. Ev fikra hanê hiştî ge ev gelê hanê ne gelê Kurd tenê, gelê Aşûr, gelê Ereb giş xwe dor vê fikrê, vê îdeolojiyê xwe kom kirine û em ê heta dawî em ê li vî welatî bin û bi hezara eskerê me çêbûne û bi hezara qeweta me çêbûye. Em ê ro rokê roja ev gundê me çûne, ev bajarê me çûne em ê vegerînin. Û heta dawî jî em ê em ê li vê dozê me xwedî derkevin û ev tiştê çûyî em ê vegerînin yanî. Eger em îro nefesek bêmanet digirin ji dil ronaya davêje hundir. وأنا أبو الشهيد اليوم العيد أفرح عيد بالعالم عيد الشهداء وعيد عبد الله والجلال قائد قائد الأمة آبو واحنا بخير وبسلامة وكلنا مستعدين نشهد نشهد ونعطي شهداء ونعطي كذا وروج آبا أرضنا وملكنا وإيماننا نحن مستعدين بالروح وبالدم نفتي عبد الله وجلال ونحن مبسوطين على كل شيء الحمد لله نحن لاجئين من راس العين لاجئين من راس العين جايين على الحسكة والحمد لله مبسوطين وكذا والله يديم القائد عبد الله جلال ابو واحنا بخير يعطيك العافيه. Ji dergehê şehê agirê nefta şilaxa mûyek ji şew. Feyda me ca şehîd Azad im, serê Keniyê me. Em di vê riyê de em cejna hemû dayikê şehîda her çar aliyê Kurdistanê em dikin. Şehîdê me şehîdê tevayî ey milet gişe û îro ro em bi saya şehîdê xwe em li vî welatî îro em rûniştînin û înşeallah em ê timî jî bi saya şehîdê xwe em ê bi ser kevin û em riya şehîdê xwe jî em ê bişopînin. Em xwîna wan li erdê nahêlin înşeallah û înşeallah wê serkeftin ji heme hevala re be û pêşketin wê ji me re be û em sersaxiyê ji heme malbatê şehîda re ê ku di hepsa xwîran diçûn em sersaxiyê ji malbatê wan re ji dayikê wan re ji hevjinê şehîdar dikin û em îda di vê cejnê em li heme miletê Kurd em pîroz dikin heçê vêr û heçê derve û her çar perçê aliyê Kurdistanê. Hêza tarî te ji xwarê ketiye ber ma şehîd. Agirê nefta çila mûyek ji şewqa we ne. Hêza tarî te ji xwarê ketiye ber ma şehîd. Ketiye ber ma şehîd. Şehîd, şehîd. Şehîd hûn soza me.